Di peymana Şamê û Hesedê de kî serkeft û kî têk çû? Di dehê Adarê de peymana di navbeyna Serokê Hesedê Mazlûm Ebdî û Serokê Rêveberiya Demkî ya Sûriyê Ehmed Şara de hat îmzakirin. Ev peyman ne peymaneke dawiyê ye û encamê diyar nake. Lê tiştekî misoger heye ku ev peyman ne peymaneke serkeftinê ye ji bo Kurdan. Di vê peymanê de sê xalên bingehîn ên ku bi Kurdan ve girêdayî hene, yanî xalên yek, du û çar hene. Lê belê mixabin ev çar xal û tiştên ku ji bo Kurdan tên xwestin ne li gorî xwîna ku Kurdan di 13 salên dawiyê de li Rojava rijandiye û keda ku daye ye. Di vê peymanê de mafên xwebirêvebirina Kurdan nehatiye naskirin. Di dehê Adara sala 1970an de yanî berî 55 salan heta dema ku her kes li dijî Kurdan bû di peymana ku hatibû îmzekirin de jî ji bo Kurdan xweserî hatibû pejirandin û û mafên Kurdan hatibûn parastin. 55 salan paşê di peymana ku Mazlûm Ebdî û Şara li Şamê îmze kirin de behsa biçûktirîn mafê xwebirêvebirina Kurdan jî nehatiye kirin. Di peymana ku hatiye îmzakirin de Kurd ne wek netewe an wek milet belku tenê bi wek civak hatiye pênasekirin. Her wekî mêro û moz jî civak in. Lê belê Kurd xwediyê ziman û çandekî dewlemend û taybet in û miletek in. Ji bilî vê dewleta Sûriyeyê bi navê Komara Erebî hên jî xwe neguherandiye. Di peymanê de ji Kurdan re mafên takekesî di nav dewleta Sûriyeyê de hatiye dayîn. Niha Wezîrê Karên Derve yê Sûriyê Esad Şe'banî jî Kurdê Hesekê ye. Lê ya girîng ne mafê takekesî ne. Divê Kurd wekî milet xwe birêve bibin. Li gorî xala çarem a peymanê, çavkaniyên Rojava dê ji hêla hikûmeta Şara ve were birêvebirin. Ango ku 12 sal in xweser bû û wek nîv dewlet tev digerîn êdî ew pêvajo bi dawî bû. Gotinên berdevkê Hesedê Ferhad Şamî û kesên din ên ku dibêjin mafê xweseriya me dê berdewam bike nikare peymana nivîskî biguhere. Ew tenê ji bo astengkirina berteka gelê Kurd e. Hûn li kîjan alî lê binêrin binêrin di vê peymanê de ji bo Kurdan serfiraziyek tune ye. Lê belê Kurd hîn jî dikarin vê rewşê sererast bikin. Ji bo vê yekê ev sê tişt girîng in. Yek, divê Rêveberiya Rojava li ser van xala guhê xwe bide rexneyên ku Kurdan kirine û di pêşerojê de li gorî wê xwe tevger bike. Nêzîkatiyên egoîst û teng wek ez her tiştî dizanim, ez baştir dizanim nikare Kurdan ber bi serkeftinekê ve bibe. Du, niha li ser Rojava du metirsiyên mezin hene. Yekem, Tirkiye ye, ya duyem jî Ocalan e. Her kes divê bizanîbe xeta siyasiya Ocalan xeta mîsaqa millî ye. Ji bilî vê di nav Rojava de teoriyek bi navê ruhê Eşme derê xist û dixwast Rojava bi Tirkiyeyê ve bê girêdan. Di rastî de bi vê peymanê Amerîka û Fransayê bi awayekî demkî jî be xeta Tirkiyeyê Ocalan bloke kir. Ev aliyê herî baş ê vê peymanê ye. Sê, bêşansiya herî mezin a Rojava ew e ku aktorên sereke yên siyaseta navendî ji hêla PKK û Ocalan ve hatine perwerdekirin. Ji ber vê yekê ew ne wekî Kurdistanî tevgir dikin û li ser daxwazên Kurd û Kurdistanê ne bi awayekî rêk û pêk in. Divê ev rêbaz were jinavbirin. Rojava çi qas ji Ocalan û PKK dûr bikeve dê ew qas jî nêzîkî Kurdayetê û serkeftinên Kurdan bibe.